Silav û rêz temaşevanê hêja, em di dersa kurdî de, di dersa kurdî hîn dibim de, em dîsa li pêşberî we ne. Temaşevanê hêja di dersa borî de em li ser peyvê nêr û mê hinekî sekinî bûn, lê belê mijara me xilas nebûbû. Em dixwazin îro ji wê derê dewam bikin. Hevalno hûn jî bi xêr hatin. Xêr silamet. Çawa ne? Em baş in, hûn çawa in? Baş im, Xwedê ji we razî bê. Belê, Di dersa borî de me got çi? Me got di kurdî de peyvên nêr û mê. Em careke dî binivîsin dîsa. Me got çi? Di kurdî de peyvên nêr û mê. Belê. Me em karin bêjin me gotibû di kurdî de sêçar em bêjin şekla sêçar cure têne pêşiya me. Me ya pêşî gotibû çi? Me got bangkirin. Ne weye wextê ku em xîtab yekî dikin, em ban yekî dikin, em dibêjin çi? Em bi li gor cinsiyeta wî em dibakin. Ne weye em mesela bêjin qîzek be em dibê qîzikê, keçikê tu çawa yî? Ne weye. Yan jî wa keçikê, wa qîzikê ku zilam bê an jî em bêjin ciwan bê em dibêjin wa lawiko an jî wa kuriko. Ne weye? Helbesteke wilo jî hebû ne weye digot wa kuriko. Ne, yek ew ne bi stranek. Belê, yek ev name gotibû piştre jî me got bi kifşkirinê an jî em bêjin me bi tirkî me got wek belkî bê îşaret sıfatı me got çi? Me got vî halî. Ne weye? Yani ku em bêjin tu bêjî ev hal Kurdî, di kurdî de ew peyv nêr e an mê ye belî nabê. Ne wê li ku me got vî halî demekî ew çi ye? Ew peyveke nêr e ku tu bê vê halê ew jî peyveke mê ye. Ne wê ye. Mesela dibêjin çi? Min pir ji vê dersê hez kir. Ji vê dersê em karin bêjin ders çi ye? Peyveke mê ye. Ne wê ye. Lê em dibêjin çi? Min pir ji vî hevalî hez kir. Ew heval yekî nêr e. Ne wê ye. Belê. Em gihane ya sisiya bi peyva yekê re. Em çawa bikar tînin ew jî cudatiyek e. Malûm e di her şeklî de ew pêveka wê tê guhartin. Wek çi me got bi yekê. Ya sisiya bi bi yekê re. Bi yekê re em çawa nêrîtî û mêyîtiyê belî dikin. Belê, me got çi? Ez bêjim. Hevalekî gote min tu ji ku derê yî? Belê. Li vê derê kîjan peyv heye ya ku em bêjin cinsiyeta yî belî? Hevalekî. Hevalekî. Ne ya. Xwedê ku li vir çawa gotiye? Gotiye hevalekî. Ji ber vê îyê em karin bêjin ku ev çi ye? Ev heval. Nêr e. Nêr e. Ne ya. Yanî em bêjin yan lawik e. Ne em bêjin jin e ne pîrek e. Xwedê ku bêje hevalekê hevalekê gote min tu ji ku derê yî? Ev jî em karin bêjin jina mê ye. Ne wê ye? Hevalekî gote min, hevalekê gote min. Belê. Yanî wextê ku wî bi yek mana vê hevalekê çawa çêbûye em karin bêjin ji dêla yek hevalê me gotiye çi? Heval yek. Ne wê ye? Nabêjin yek heval, bêjin heval yek çêtir. Em vê yekê têne taliya em bêjin peyvê lê belê îdî ew di wir de yê dikevê. Ne we yê diçê heval yek em nabêjin em dibêjin hevalek. Wextê nêr bê hevalekî nêr mê jî bê em dibêjin hevalekê. Ne we ye? Belê. Dixwazin mînakê ji vê bidin wek vê. Mînakê ez tişt pirs kim mamoste. Kerem ke. Mirov peyva mirov çer tê? Peyva mirov. Mesela em çawa bêjin mirov peyvin hene weke mirov hem nêr in hem jî mê ne. Yanî çima ji ber ku însan zaten însan nêr û mê ne ne weye. Yani Quran de jî gotiye me hûn em bêjin coht afirandine yanî nêr û mê her dik coht in. Mirov ji ber ku cinsiyeta vî bi xwe bi rastî jî heye ne ku em bêjin di zimên de yanî însan an nêr in an mê ne ji ber wê yekê hem nêr hem mê tê gotin. Mesela dibêjin çi? Mirovekî baş an jî bêjin çi? Miroveke Baş. Miroveke baş. Ne wê ye. Xutê ku mirov yanî hem nêr çêdibe hem mê çêdibe bi vî şeklê em dibêjin çi? Hevalek, mirovekî baş, miroveke baş. Ne wê ye. Yanî bi her du şekla tê gotin. Yan jî hevalekî baş, hevaleke baş. Ne wê ye. Mamosteyekî baş, mamosteyeke baş. Yanî ji ber ku her dik jî çêdibin. Yanî mamoste ne tenê zilam in. Ne wê ye. Ne tenê em bêjin pîrek in jî. Hem pîrek hem zilam çêdibin. Ji ber wê yekê di ziman de gotina her du şekla jî heye. Ne wê ye. Ama ya her tiştî nîne. Mesela em dibêjin mesela raje vê pênûsê, vê pênûsê bibe ser masê. Tu nikarî bê vî pênûsî. Ne wê ye. Ev tek em bêjin tişkê wê heye. Yanî du curê wê nînin. Ev nakê tenê çi ye? Mê ye. Ne wê ye. Em vê nikarin hem mê û hem nêr bikar bînin. Lê belê heval e, em bêjin mirov e, em bêjin mamoste ye, doktor e, em nakê hem nêr hem mê têne gotin. Bi her du şekla. Ne wê ye? Belê. Mes ama em bêjin çi bira. Bira çawa ye? Peyveke nêr e. Em nikarin bê biraya min. Em bêjin çi? Birayê min. Birayê min. Çiku bira ew bi xwe her wextî peyveke nêr e. Belê. Mînakek hesa. Marekî bi min veda. Marekî bi te veda. Marekî bi min veda. Mamosta dema ku merî bibêjî marekî wê demê merî nizane ku marekî ew nêre mê ye me çito fam bikî? Mesela em bêjin tiştin jê yanî heywanin em karin bêjin nêrîtî û meyîtiya we belê ye. Yê hineka jê ne belê ye. Yanî mesela em bêjin mar em cinsiyetiya yê nizanin lê belê ji bo kurdî mar nêr hatiye qebûlkirin. Yani tiştê ku nê belê se Belê. ew nêr tê gotinê. Belê. Mesela em bêjin çi? Weke çi? Em Mesela bêjin. kevirekî reş e bibêjim. He kevirekî reş. Em binivîsin. Kevirekî reş. Di vir de kevir nêr hatiye qebûlkirin. Tu nikarî bê kevireke reş. Ev nêr hatiye qebûlkirin. Mar jî nêr hatiye qebûlkirin. Lê me got hinek hene heywanê jî hem nêr hem mê ne. Wek çi? Wek em dibêjin bizineke Bizineke spî. Bizineke spî. Bizin bi xwe çi ye? Mê ye. Ne ye? Bizinê nêr hene? We dîtine bizinê nêr? Peki ê ku nêr in wan re dibêjin çi? Yek em nabêjin bizineke mê nêr. Ne ye? Em dibêjin çi? Em dibêjin nêriyekî. He nêriyê. Ne ye? Zimanê nêrî. Em dibêjin nêriyekî reş. Ne ye? Yani ji ber ku yani navê vî em bêjin bi taybet heye. Yan jî em bêjin mesela çi? Miheke miheke zer. Ne ye? Mih çi ye? Mê eslê xwe ne wilo? Mih mê an nêre? Mê. Nêre, nêre. Mê. Mê ne mih hûn zan çi ye? Derna jê dibêjin mih, derna jê dibêjin mî. Beran. Ne ye? Ji Beran e. Beran jî Na qoyun na Tirkî dibêjin çi? Mamoste. Qoyun. Mih an jî mî. Mamoste? Bi Tirkî qoyun. Keçî çi ye? Keçî bizin e. Bizin. Bizin. Me got çi? Bizineke spî. Bizin hemî çi ne? Mê ne ne ye? Bizinê nêr nînin. Belê. Yan jî me got nêriyê mê hene. Hene Hesen? Tabii ki hene yani. Nêriyê mê nîn Hesen. Nêrî hemî nêr in. Navê ser eşka nêrî. Ne ye? Belê. Me got çi? Em vê jî binivîsin we divê nêrî çi ye? Tirkî teke em dibêjin. Ne weye? Teke bi kurdî nêrî ye. Cinsê peza jî beran dibêjin. Wisa? Belê. Nêr nêrê meha em dibêjin çi? Em dibêjin beran. Ne weye? Meheke zer em karin bêjin. Beranekî reş. Beranekî beranekî sor. Belê. Mesela ji ber ku beran nêr e, beran her wextî nêr e, ne weye? Eslê xwe nêr e. Mih jî her wextî mê ye. Belê me got çi î û mih jî bi ê tê gotin. Belê. Ne weye? Tarik mesela. Beran em binivîsin we divê. Beran. Beran çi bû Hesen? Beran cinsê Tirkî çi ye? Tirkî? Koç. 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 Yani koçê mê hene an jî beranê mê ne nîne ne wê. Belê ev nake. Mamosta mesela dema ku berî bi karik karik. Karik. Mesela bêjin karik hem nêr hem mê çêdibe ne wê. Mesela ew nake dikare bê kahrikekî sor dikare bê kahrikeke sor. Yanî ew ji ber ku cinsiyetê wê ne bellî ye, hem dikare bê kahirikeke sor, hem kahirikekî sor, hem kahirikeke, Hem jî kehrikekî. Bi her du şekla jî tê gotin. Çi ku çikî belî nebûye. Lê wextê mezin bû em dibêjin çi? Bizineke sor. Tu nikare bi îdî bêje bizinekî sor. Wer nabe. Çawa? Dibe bizin se nêrî û mêyî çi ew nabe kî? Çawa? Karek. E karik, karik Tirkî çi ye? Em binivîsin karik. Karik çi ye? Karik? Oğlak Tirkî dibêjin. Oğlak hep çûçik e. Em nizanin ney nêr e ney mê ye. Cinsiyetê xwe tam ne. Her du şekla jî tê gotin. Nayê gotin. Ji min re karikekî bîne. Mesela karikekî bêne, karikekê bêne. Newê bi her du şekla tê gotin. Yan jî bijin karikekî xweşik, karikeke xweşik. Ji cem me de divê yanî ew salkî xelas kir divê karik. Loma. He. Bi rastî yê ku salkê xilas nekirin em dibêjin ware karik û salk xilas kirin bi du şekla tê gotin. Heke nêr bê dibêjin hevûrî. Newê ye. Yanî bizin wextê ku em bêjin karikayî salek derbas kirin dibêjin hevûrî û ku mê jî bê dibêjin çi? Dibêjin tiştîr. Ne weye? Yani li wê derê tê guhertin. Yani ji bi kurdî de biçikî navê heywana cuda cuda heye. Ne weye? Belê. Mesela ji berxika re mesela bêjin berxik jî berxik em binivîsin. Berxik. Berxik. Berx an jî berxik. Her du şekla jî tê gotin. Berxik çi ye? Kuzu. Kuzu. Ne weye? Ev ne yekî cinsiyeta yî nebeliyê ne? Em karin bê berxikekî xweşik, berxikeke xweşik. Ne weye? Ku mezin bû, piçikî mezin bû, îdî dibêjin çi kavir. Ku salekî bûn û îdî tam mezin bûn an mih an jî beran. Dema ku dayik ji bo zarokê xwe lorika dibêjin berxika min me lorê. Erê ji ber ku yanî qedir didinê ne wek em bêjin şibandine berxikê belê. Peki em dikarin bibêjin mişkekî ket nav ard mesela mişkek. Mişkek. Mişkekî. He ku tu bêjî tenê he tenê tu bê mişkek kete nav kayê mişkek. Yani em nêrî û mê tune. Belê. Mesela em bêjin Ama cinsiyeta wî mişkê nê belî bo Te belî nekiriye li wê dirê. Lê mesela tu bibêjî kiyê vî mişkî bikujê? Kiyê vî mişkî bikujê? Di vir de em karin bêjin me cinsiyeteyê me çi kir? Me nêr qebûl kir. Ne weye? Vê mişkê. Yanî cinsiyeta wan em nizanin ji ber wê yekê nêr hatiye qebûlkirin. Yani hinkî Hingî pêven tun yani ew kêvî. Hey. Na, mesela xwe te vî mişkî eva nêr e. Lê belê ku tu tenê bê mişkek, mişkek ketiye nav kayê de, Na ew em nizanin nêr e an mê ye. Belê. Belê em Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin insanek hate cem me. Insanek hate cem me, em nizanin ne nêr e ne mê ye, em zanin insan e tenê. Lê belê ku te got insanekî gote min an jî insanekî baş bû te got, em bêjin nêr dibê. Wextê ku tu bi insaneke baş bû mê dibî. Ne weye? Wê demê tu wî tu zanî ku kîja cinsiyetê wê çi ye tu bo wê Belê mesela em bêjin çi? Yani em wextê ku em çê taziyekê em bêjin insanek miriye em dibêjin çi? Em dibêjin vê dirêz binivîsim. Em bêjin Xwedê cihê wî bike cinet. Xwedê cihê wî Bike cinet. Li vê derê çawa bû? Me got cihê wî, em zanin wî zilamek e, ne wê ya? Cihê wî. An te got, te got Xwedê cihê wê bike. Bike. Cihê wê bike cinet te got. Ew wê jî dibe pîrek, ne wê ya? Yanî em bêjin dibe mê çê dibe. Belê. Yanî di gelek dera de em bêjin pêveka wê ji hev cuda ye. Lê belê ku te got Rehma Xwedê lê bê, em nizanin ne jin e ne mêr e. Ne wê ye. Ez ji vê dirê bibûrim. Belê Tiştek hûn mamoste. bêjin heye? Na tune ye. Belê. Em gihane ya dî ya terkîb me got. Ya çara terkîb e. Terkîb. Mamoste terkîb Terkîb em vê dirê binivîsin. Em dibêjin çi? Tamlama terkîb. Terkîb bi tirkî dibêjin tamlama. Ya tamlama de an jî di tirkîbê de çi heye? Di peyv bi hev ve girêdayî ne, yek eydeyekî ye, yek jî xwediyeyekî em karin bêjin. Wek çi? Wek em dibêjin Serokkomarê dewletê. Belê, serokkomarê dewletê em dibêjine vê re terkîb. Çawa? Yanî ev serokkomar yê kê ye, yê çi ye? Yê dewletê ye, yanî eydî dewletê ye. Em dibêjine vê re terkîb. Belê, serokkomarê dewletê. Li vê derê kîjan peyv nêr e? Komarê dewletê. Dewletê. Serokkomar çi ye? Serokkomar? Serokkomar Cumhurbaşkanı. Em ê binivîsin ne ye? Serokkomar Cumhurbaşkanı. Serokkomar me got çi? Cumhurbaşkanı. Belê. Her du jî mamosta ne mêr e? Ez bê heme nêr e Hesen a na. Serokkomarê dewletê, serokkomara dewletê bana mê bû. Ne ye? Serokkomarê dewletê nêr qebûl dibê. Ev nakê ji ber çi me got serokkomar e? Ji ber ku heye pîrek jî bê serokkomar ne ye? Yanî bi her du maneya jî tê gotin. Tu ku dibêjî serokkomarê me hat, mana vê çi ye? Serokkomarê me zilamek e. Yekî mêr e, ne yekî nêr e. Lê wextê ku dibê serokkomara me hat, vê neqlê jin e, ne ye? Yanî di terkîbê de ew herfê diguherî. Belê, ev ê di terkîbê de ji bo kê tê gotin? Ji bo zilam e. Ji bo ya peyva nêr tê gotin û ya ku em bêjin mê bê a tê gotin. Weke çi em ê peyveke hê eşkere bêjin ji we re. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin keça. Keça Kurda. Keça Kurda. Vê demê duyê. Vê derê çi ye? Jin e, ne we? Jin e. Yanî ji ber ne ji ber keçê, ji ber ayê jin e. Ne we ye? Yanî a ji bo peyva mê tê gotin. Dayika min mesela. Mesela bêjin dayika min. Dayika min tê te got, çawa bû dayik ji ber ku peyveke me ya a hat ne waya. Ku law bana em bêjin mêr bana me gotmane çi? Lawê min. Law çi ye? Bi tirkî law em binivîsin. Oğul, çocuk. Law erkek çocuk ne waya? Law erkek çocuk. Belê me got çi? Lawê te. Lawê te. Ne weye? Law ê. Ji ber ku nêr e me got çi? Me got ê. Ne weye? Yanî di kurdî de peyv wextê ku te got navê hevokê de belî dibe nêr e an jî mê ye. Ne weye? Weke em bêjin helbestek heye dibê çi? Dibê tu gulî ez bilbilê te me, tu zînî ez memê te me, heta sax bêm sax bim li dinyayê, tu ya min î ez yê te me. Ez dixwazim vê binivîsim. Ne hemî, em ê wê nake ten nivîsin. Dibêjî tu ya min î, tu ya min î, ez yê te me. Belê, mesela me got çi? Me got keça Kurda. Keç, keçikê de çi hebû? Ya mê de a hebû ne weye? Li vê dibê dibê çi? Dibê tu ya min î. Em zanin ku ya li pêşberî wî kî ye? Jin e, mê ye, ne weye? Ya min. Û dibê çi? Dibê ez yê te me. Mesela me got ji bo zilam ê tê gotin. Ne weye? Em karin bêjin ku ev ê vê stranê dibêje ew bi xwe zilam e û yê ku jê re dibêje ew jî pîreke jin e. Ne weye? Dibê çi? Dibê tu ya min î, ez yê te me. Ne weye? Yanî em bêjin ku te te hîç lê guhdarî nekê jî, tu vê nake li ser em bêjin kaxizê jî bibînê vê nivîsê, tu zanê ku ev ê ev nivîsî zilam e û yê jê re hatî nivîsandin jî çi ye? Jinik e. Ne weye? Ha ku jinikek vê stranê bêjê divê çawa biguherê Hesen? Jinike wê çi vê demê a harfi tînî. Erê yê bêje çi? Yê bê tu yê min î ez yê ez ya te me. Ne weye? Heta em bêjin di helbeseke dibê çi dibê dibê lolo kirîvo ez ya te me lo. Tê bîra we? Tê ew jî heye ya di em bêjin strara kirîvê de dibê çi? Dibê lo kirîvo ez ya te me. Nabê ez yê te me. Ji ber ku ew bi xwe jin e dibêje ez ya te me. Weke me gotî tirî me got di di xîtabê de tê gotin dibê kirîvo ne weye? Ji ber ku yê li pêşberî wî zilam e dibê kirîvo ew jî dibê lê kirîvê ne weye? Belê. Peyva kurdî dema ku dibêje de peyva kurdî. Peyva kurdî binivîsin. Peyva kurdî. Kurdî nêre an mê ye? Mê ye. Ne ye? Ji ber ku a hat. Belê. Mesela zimanê kurdî zimanê kurdî ji ber ku ê hat bû çi? Nêr. Ne ye? Zimanê kurdî Nêr e, yanî ziman peyveke nêr e. Lê dibê peyva kurdî, peyv çi ye? Peyv Kelîme. mê ye. Erê peyv kelîme ye. Lê ema mê ye ne? Kurdî nêr e an mê ye? Cîhat ji te pirsim. Kurdî. Kurdî. Kurdî tenê nêr e. Çima? Î hatiye peyva kurdî. Kurdî tenê. Ev kurdî ew bi xwe kurdî ne ne pêvek e. Dema ku kê cinsiyeta xwe nêbelîye se wê demê merî ew nêr tê hesibandin. Em dibêjin kurdiya xweş ne we ye. Demekî kurdî çawa ye? Peyveke mê ye. Kurdî ya. Ama kurdiya ku bibe me bibin binivîse wê demê dibe nê. Ne kurdî bi xwe peyva kurdî peyveke mê ye ji ber çi? Ji ber ku te terkîb çêkir te got çi? Te got kurdiya xweş. Wî wextî demekî em karin bêjin peyva kurdî peyveke mê ye. Belê hevalno dersa me em bêjin wextê me xilas bû. Dersa me ya nêrîtî û meyîtî em karin bêjin mijara me xilas nebû em ê Dîsa li ser vê bisekinin. Belê, temaşevanê hêja, îro jî wextê me xilas bû. Em em karin bêjin ku niha mijara me ya peyvê nêr û mê xilas nebû. Lê heta di derseke dî de em ê dîsa li ser vê mijarê bisekinin. Niha bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.